Bernameya Kolan bernameyek çandî, civakî û xizmetguzarî ya heftane ye. Her roja duşemê demjimêr heftê êvarî bi dema Qamişloyê li ser rûpelên medyaya civakî yên Von FM guhdarî bikin. Dema we xweş be guhdarê Von FM xelekek nû ya bernameya Kolan. Bi boneya salvegera yekemîn a bîranîna helbestvanê nemir Ferhadî Ecmo a ku li bajarê Essen li Elmanya ku Yekîtiya Niviskarê Kurdistanê Sûriyeyê û bi hevkariya Yekîtiya Giştî ya Niviskarên Kurd li Sûrî doh Yekşemê 24 ê Pûşbera 2018 bi beşdarbûna hejmareke baş ji helbestvan û rewşenbîr hate lidarxistin. Em ê di vê xelekê xwendineke rexnegerî li ser helbesta Ferhadê Ecmo, her wiha em ê balê bikişînin li ser taybetmendiyên hunerî di hunandina helbesta kurdî a ku Ferhadê Ecmo dinivisand. Weke ku tê zanîn ku Ferhad di piraniya kovar û rojnameyên kurdî helbestên xwe diweşandin û nêzî 60 helbest ê wî bûne stran. Nivîskar û helbestvan Îbrahîm Yûsif li ser şopa ku Ecmo di dîroka helbesta kurdî hişt, li cem gelek xalên wêjeyî di hunandina helbesta wî de rawestiya. Îbrahîm dibêje. Piştî derbasbûna salekê ji koçkirina dawî ya rehmetiyê Ferhadê Ecmo, pirsek diyar dibe gelo me jê re çi kir? Ev pirs bi nerîna me ji me teva tê kirin. Her yek di babetê ku tê de kar dike. Ji ber ku Ferhad ti texsîrî nexist nama xwe yî jiyanê de. Çi di helwesta xwe de û çi di helbesta xwe de. Û anha bû wextê ku hin ji mafê wî em lê vegerînin. Xala pêşî a ku li ser bisekinim gelo me Ferhad xwend. Rast e Me teva helbestên wî, berhemên wî xwendin. Salên heştê de me guhdarî lê kir, salên notî de hatin weşandin di belavokên wê wî de wê demê de, di rojnama de, di govara de hatin belavkirin. Ana piştî salên 2000 a piştî ku ev şoreşa mîdya, piştî înternet ku belav bû, piştî ku Her kesek karê yanî rûpelek wî, profaylek wî Facebookî taybet hebe. Gelo me çiqasî me guhdarî kir li helbestên Ferhad? Ji ber ku Ferhad yekî ne dengekî normal bû bi tenê, dengek taybetîk wî hebû bi rastî. Rast e hinekî nêzîkî helbesta Cegerxwîn bû, yanî Sakoyê yanî ji Sakoyê Cegerxwîn yan têrê ji wan gelekî derneket. Bi tenê taybetîk wî hebû. Ew taybetî di nerîna min di warê galtekirinê de, di warê sixriyê de a ku hinekî di helbesta wî de hebû û berî wê jî di Di wî warê lîrîkî de, di helbesta xînaî a ku wî dinivîsand, di bin tesîra ku hijêkirina wî ji alatê mosîqî re û hijêkirina wî mosîqî ew gihê mosîqî îlcom wî hişt ku tesîr bibe yanî bandorek hebe li helbesta wî li wênaya wî. Tiştek heye ez dixwazim bêjim wilo ziman yanî wexta ez behsa ziman dikim yanî ez ji wan kesê ku min dît Hinek nivîsandinê Ferhad salên xortaniya wî de bi zimanê erebî hebûn. Nivîsandinê wî ê bi zimanê erebî pir bilind bûn. Lê wî bi zimanê erebî nivîsandina zimanê erebî sekinan û dest bi nivîsandina xwe a bi zimanê xwe yê kurdî a dayikî kir. Tûjayî hinek tûjayî di zimanê wî de hebû. Di helbesta wî de, di helwesta wî de hebû. Gelo yanî sedema wê çi bû? Rast e helbesta wî yanî yanî helbesta wî a em karin bêjin a klasîkî a teqlîdî nivîsand. Bes taybet helbesta a bexşan jî a ser yanî best jî nivîsand. Ew hinek nivîsandinî wî hebûn ew kêlkê ê miriya her mirîk ser navê wa dinivîsand. Helbestek wî taybet wilo hebû wek heyko bûn, wek flaşata bûn, ew jî dinivîsandin. Hin ji wan yanî helbestên serbest bûn û hin ji wan jî helbestên wilo teqlîdî bûn, yanî mozîkek yanî bilind tê de bûn. Bes heta wa helbesta jî bi nerîna me yanî Ferhad xelas nedibû ji wê mozîkê. Yanî ew mozîka a a derve. A guhê wî yanî helbesta wî a ku yanî a bexşan jî jê xelas nedibû. Ji bo ku. helbest asoyeke berfireh bistîne, pêwîst e ku rexnegeriyeke dirûst ji avahiya helbestê çêbibe. Îbrahîm Mehmûd, rexnegerek projeyeke Ferhad Içmo wisa dinirxîne. Mirovekî Kurd e, xemgîniya wî Kurdistanî bû, ya din jî hewl dida ku di warê ezmûneya nivîsandina helbesta nûjen de kar bike, tiştên pê re bi ser ketin, gotinê rojane bi kar tanî, wêneyê wî na nû bû, xwendina wî hebû, di warê kelepûr de mirovekî jîr bû, gotinên kelepûrî ê turasî wek dibêjin ê folklorî di gotinên xwe de bi kar tanî, gotinê wî na gelekî zelal bû, ev jî bû sedemek ku gelek stranvan va gotina wergirin û bikin stran ji xwe re. Ya din jî xwendina wî na ji helbesta nûjen hebû wek hayko. Helbest wî na hebûn lêkolînê wî dirêj ser heye. Hayko eva nimûneya helbesta yabanî li ser wê zemînê tiştin bi nav kirin. Ev tiştekî nû bû di helbesta kurdî a rojava. Lê di me re tiştin hene meselen dikare ser raweste bo çi xwe dûrî civaka berfireh kir. Bo çi gelek tişt cem hebûn di warê rexnekirina çandeya kurdî, di warê danûstendina ê siyasî civaka kurdî de xwe dûrî va tişta dikir û nerînî nîna gelekî gelekî dijwar hebûn û cîgirtî hebûn. Lê nedigot. Xwe diparast û diyar bû û bê hêvî hebû. Zanîbû kesê ku rexnê bike wê ê hemberî wî na bibe dijminê wî na. Bêguman helbestvan Ferhad Içmo di warê wêjeyî zarokan de gavê baş avêtin. Nixasim ku gelek caran digot helbestê min zarokê min in. Ji bo helbestên zarokan nivîskar Îbrahîm Xelîl nerîna xwe wisa zelal dike. Mamoste Ferhadî Içmo wek helbestvanekî kurdê klasîk wek tevaya helbestvanên me xwest ku serboriyek wî hebe di wêjeya zaroka de ku helbestina ji zaroka re deyne. Ez zanim dîwanek wî heyî bi navê Landik ji bo zarokan nivîsiyê. Di wê dîwanê de li gor nerîna me ew wî şopa Cegerxwîn girtî, wek Cegerxwîn nivîsî ji bo zarokan. Ev jî yanî ne ew zêdebûna ku tu bêjim ti îdafak nebû wilo bi taybet bi wî. Ev jî li gor nerîna me ez bêjim ji ber ne gelekî wêjeyên di helbestên zarokan zimanin di de nedîbû. Gotinên jê carna têr dibihirîn di ser asta zarokan re bû gor nerîna me gerek ne wilo ba jî. Li gel ku nivîsandina ji zaroka re ne proje bû, di ne projeyek bû li cem Ferhadî Içmo. Projeya wî ya sereke helbesta klasîkî bû, nemaze helbesta klasîkî a gi dibi stran. Ji ber wilo jî helbesta ku zaroka nivîsî şeklekî dinestend, nebû mê bêjin meselen nebû şanoyeke stranî, neket şeklekî xwe yî dide pêşketinek wilo bi rastîn pêr çênebû. Di dema dawî de pîskolojiya Içmo ji ber nexweşiya wî pir xerab bû. Ev tişt bandoreke mezin lê kir. Helbestvan Hejar Botanî vê xalê wisa dibêje. Ferhadê Içmo tev ku mirovek şad û bextwer bû, di demê dawî de xwe bi tevna tenahiyê girtibû û derdê miletê xwe bi tenê dirêsand. Li bin Li bin esîmanê hedanê fala êş û xeman ji hebûna xwe re vedikir. Nifşên helbestvanên ciwan jî nerîna wa cuda ye. Ciwan Nebî di çarçoveya rexnegeriyê de helbesta nûjen nerîna wî ji bo helbesta nûjen wiha ye. Ferhad Acmo hat naskirin wek helbestvanê helbestê strana yên ku bêhtir digihêjin tên naskirin. Nemaze ku civak ber bi guhdarîkirinê de diçe bêhtir ji xwendinê. Lê Ferhad li cem gotinên stranan ranewestiya. Tevî ku xweziya Ferhad ew bû ku helbestekê binivîse bibe stran. Ev tişt herdem diyar dikir. Di gengeşeyên xwe de jî li gel me lê di heman demê de Ferhad helbestên kêşesaz jî nivîsandin, helbestên pir kin jî ku nav li wan kir helbestên mobayîl. Ango Ferhad li gelek deriyên helbestê xist, lê xwe di warê kevneşopiyê û klasîk de hişt. Ciwan Nebî jî pirseke balkêş dike, dibêje gelo helbest mêrgeh e hetanî ku em jê re mîra çêdikin? Ferhad Ecmo ne mîrê helbesta kurdî ye, ne jî Ehmed Huseynî şêxê helbesta kurdî ye. Ev ev ne kêmasiyeke ji helbestên du helbestvanan re ku helbestê wan cihê xwendin û rêzgirtinê ne li cem me. Bi qasî ku ew danasîneke ji stûbariya helbestê re, ji stûbariya helbestvan re. Em li helbestê nanihêrin ku îmare ye yan meşyêxe ye, em helbestê hewldaneke din dibînin di riyeke din de. Di barê bikaranîna peyvan jî gelo ciwan çima bikaranîna peyvên ku di hunandina helbesta Ferhadê Icmo dibîne weke xaleke lawaz? Gotinên helbesta Ferhad Ecmo, ferhenga helbestên Ferhad heman ferhenga helbestên Cegerxwîn, Tîrêj û Bêbuhar bû. Ferhad ji vê çarçewê derneket bi awayekî diyar. Dibe gotinên din bi kar anîbin, derbirîneke din dabe wan yan wateyeke din ji wan xwestibe, lê ev tişt nebû proje li cem Ferhad. Û ma berdewam di ferhenga helbesta kurdî ya kêşesaz de ku bi ziman û derbirîn û hewldana xwe diyar e. Weke ku tê zanîn jî berhemên Ferhadî Ecmo yên çapkirî pênc in. Lê Mişta Zozan, Piştî Çi, Evîna Te, Pêlên Spî û helbestên zarokan û gelek berhem jî hîne nehatine çapkirin. Hêjayî bîrxistinê ku gelek xelatên wêjeyî jî wergirtin û di temenê 57 salî koça dawî kir. Guhdarê Von FM em gihiştîn dawiya xeleka xwe ya bernameya Kolan. Di vê xelekê de em li ser helbesta Ferhadê Icmo rawestiyan. Her wisa.